Li bajarê Bilîfîd yê Almanya salvegera 21 ya şehîdbûna Kemal Derwîş, Sekreterê berê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û Şêx Mûsê Yûsif endamê Polîtbîroya Partiya Çepa Kurd li Sûriye hat vejandin. Salveger ji aliyê rêkxistina Bilîfîd ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye hat birêvebirin. Di destpêka desthilatdarê bi Hizba Be'sa Şopînî. Kesayetiyên siyasetmedar di hundirûyê Kurdistana Sûrî de bû. Roleka waya berçav hebû ji bo yekîtiya tevgera Kurdî di hundirûyê Sûriya de û di Kurdistana Sûriya de. Ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriye ev komcivata heme çêkiriye û salvegera şehîdkirina mamosta Kemal Ehmed Emîndarê Giştî yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye mamosta Şêx Bavê Serdar Endamê Pîlotbîreya Partiya me ev her du xebatkarên mezin ê ku canê xwe ji dest dan piştî wê çavpêkeftina bi berpirsên parêzgeha Sicara ji bo wê projeyên nîjadperestî yê şopînî yê ku li ser miletê me sepandin. Ev projeyê ku ne tenê ne tunebûna gelê me dixwazin ewan Wa bê behr bikin ji mal û milkê wana weke hemû projeyên yê ku ku li ser miletê me, rejîma Be'sê, jînga hatina wê li ser desthilatdariyê di şêsta heta weke îro ew rejîm berdewam e di wa siyasat û yasayên xwe yê nerewa de. Em sozê didin her du xebatkarê mezin. Ku em ê berdewam bin li ser şopa wan e ji bo heta ku mafê gelê me pêk were Sûriyeke demokrat û federal. Îsal bîranîna wa çêdibe û partiya wa her du bîne partîk û tiştek gelek mezin çêdibe ev tişta hanê ku divê em pişta wê bigirin, divê berdewam bike, divê herê serî saeta we hemiya xweş spas.